Ji ber ku ez li mescid li ser lêkolîna Rojhilata Navîn lêkolîn çêkir û piştirî ez gelek nûçe li ser Jinên Rojava dijî DAIŞ dît û ji ber ku ez femînîst im û ev mijar gelek ji min balkêş e, ji bo min gelek balkêş e û piştirî ez gelek maqale xwend li ser jinên Rojavayê û ez dest pê dikim ku li ser vê mijar dinivîsim. Lêkolîna min li ser jinên Rojavayê meselen li ser rewşa jin li vir û çawa kar dikin û çawa dijiyan û çîrok çîrokên jinên Rojava jî li ser wê ez lêkolîn çêdikim. Ji ber ku ez difikirim li jin jinên Rojava gelek bihêz in. Ez ji wê ji wan gelek hez dikim û ev ji min gelek bindûr hate min û ez jî dixwazim li çîroka wan li Çîn bibînim. Belê ez difikirim ev gelek muhîm e ji ber ku Jinên Rojava li nûçeyê Çînî ne gelek heye û bi taybetî ez bi Kurdî dipeyvim, ez bi Erebî bipeyvim, ez difikirim lazim e ez li ser jinên Rojava dinivîsim çîroka wan bibim bora li Çîn. Ez difikirim vê pergal gelek xweş e ji ber ku niha em dikarin bibînin gelek jin li Rojava kar dike û gelek civakî çêdike ev gelek xweş e ji bo min lê ji ber ku em dizanin li rewşa niha li rewşa nû li Sûriyeyê pir zehmet e û ez hevî dikim ku li pevçûn zû xilas bibe û li ev pevga li dikarin li hemû Sûriye çêdibe. Belê belê niha rewşa gelek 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 zehmet e ji bo min û ez difikirim cî ji bo rêveberiya xweser gelek zehmet e pergal li wê li hemû Sûriye çêdibe ji ber ku niha jî pevçûn gelek heye di navdara rêveberiya xweser û li Tehrîr Şam û em nizanin kengî li îtîfaq di navdarê wan dikarin çêdibe lê ez hevî dikim zû bê. Belê belê niha niha Rojava û Çînî gelek cuda ye lê meselen berî 100 sal li Çînî jî weke Rojava gelek şer hene, gelek pevçûn hene û şev Çînî jî gelek berxwedan berxwedan ji bo Çînê nû çêkir û ez difikirim ev jî li Rojava niha li gelên Rojava gelek berxwedan li ser Rojavayê nû li ser Rojavayê xweştirê çêdike. Û jî ji ber ku em jî Çînî çendiye min çendiye min çendiye Rojhilat û Rojava jî çendiye li vir Rojhilat e û ji ber vê em jî li Rojavaya Ewropî cuda yî yanî. Ez difikirim ji ber ku nas li Çînî ne gelek jî Rojava nas dikir ji ber vê ew difikirin şebehet tune ye lê ez ez bawer dikim gelek şebeke heye. Ji bo min banga Abdullah Öcalan gelek muhîm e ji ber ku em dizanin niha rewşa li Sûriye ne gelek xweş e ji ber ku piştî Beşar Esad piştî hatine Tehrîr Şam rewşa li. Kola tu zehmet e û ji ber vê vê bangê li vê demê gelek muhîm e. Ji ber ku ez hevî dikim em dikarin bi vê bangê aştî çêdike û civaka demokratîk û întegrasyon hemû gel li Rojavayê û em li hemû Sûriyeyê çêdikin. Lê ji ber ku em dizanin li Tirkiye jî Kurdin hez nakin jî li bangê Ocalan Abdullah Ocalan hez nake. Belkî ew Tirkiye ê peyvçûn nû çêdike lê ez difikirim niha li Sûriyeyê hemû Sûriye hemû gel Sûriye naxwazin peyvçûya nû ji ber ku hemû gelên Sûriyeyê westiyayî ji ber li hemû şer li 14 sal in. Ji ber vê ez heval ez hevî dikim ku Tirkiye tiştî nû çêneke û em dikarin civaka demokratî û întegrasyon çêdibin. Ji ber ku ez Çînê me, ez dixwazim li ser Rojava zêdetir bibin civakê Çînî û ez jî dixwazim weke Çînî li vir ez jî dixwazim zêdetir nûçeya Çînî û çendiya Çînî li vir bibin. Ji bo ku em dikarin zêdetir hevdu nas dikin, hevdu fehm dikin. Ez difikirim ji ber ku gelek înternasyonalîst ji Rojava deam dikin ev em tiştî gelek xweş e ji bo min û ez bawer dikim bi vê deam em dikarin Rojavayê xweştir çêdibin. Ji ber ku em dizanin li Rojhilata Navîn civaka demokratîk rastî tune ye. Ji ber vê li Rojava gelek muhîm e ji bo hemû Rojhilata Navîn em dikarin bibînin çawa li civaka demokratî li Rojhilata Navîn çêdibe. Ji ber vê ev gelek muhîm e em bi Rojava Paris diparisin. Li cî ji ber ku niha em dikarin bibînin gelek cîn li civakê Rojava kar dike, civakî dike. Ev tiştî nû ye ji bo hemû hemû civakên Rojhilata Navîn. Ji ber vê em ev tiştî gelek xweş e ji bo min. Ji ber vê em lazim lazim vê tiştî hafiz dikin yanî.